Birêz Xatûn Sînem Mihemed, nûnera MSD'ê li Washingtonê gel me ye. Xatûn Sînem dema baş çi encamek ji vê civîna di nav Sûriya li ser duriyanê ye derketiye? Roj baş ji bo we û temaşvanê we hêja. Niha hûn we qalê kir ku doh rûniştinekî li Kongresê Emrîkî çêbû Komîte Elaqatê Karê Derve bû. Rastî gelekî girîng bû. Cara yekemîn ew rûniştin li ser Sûriyê tevahî bû. Lê tekez gelekî li ser alê Kurda, ciyê Kurda ye, li ser Qesedê ye, li ser bêpêkhatinê mafê mirov li dijî Kurda çêbûye û ew vîdeo ku hat li wê derê rastî hemî dîtin gelekî yanî tesîrekî mezin li ser wan kirin. Ev vîdeo rastî ew vîdeo name û her her wiha vîdeoyên din me şandibû ji endamê kongres re. Me name jî ji wan re şandibûn gelekî raporên hebûn li ser kiryarên ku hat kirin li alî Şêx Meqsûdê, alî Reqê, alî Hesekê tiştê wisa me hemî ji wan re şandibûn. Lê ew baş bû ku ew ew vîdeo derxistin. Rastî vîdeokên din hebûn gelekî xûn tê de hebûn ew tiştekî gelekî zehmet bû naxwastin derxistin ev gelekî girîng bû. Yanî em karin bêjin ev îro Kongresê Emerîkî gelekî tekez dike li ser mafê Kurda li Sûriyê taybet û mafê pêkhatiyên hemî din wek Xiristiyan in, Êzîdî ne, Elewî, Durzî hemî ser wê yanî qalê kirin lê bi taybet li ser Kurda gelekî tekez kiribûn. Yanî tiştê ku me ez li wi derê hazir bûm tabî tiştê me dîst me bîst li wi derê gotin yanî em Amerîke wek Amerîke siyasetê xwe niha ji vê wiha de aliyê kongresê de ew ê guhartinê çêbibe gorê kiryarê hikûmetê Şamê. Ev gelekî girîng e. Her wiha jî yanî Amerîka wek kertekî spî nedayî hikûmetê Şamê ku hûn çi dixwazin bikin. Yanî ew dibêjin ku heta niha em şavdêrî dikin yanî em muraqebe dikin ku tiştê ku çêbûye li Sûriyê niha em hemî niha bi çav em dikin em dibînin. Tedî biryarê kongre jî gotine gerek e em raporê were ji me re ji Sûriyê her çend mehan rapor werin û em gurê wê raporê siyasetê Emrîka û pêwendiyê me bi Sûriyê re ê li ser wê jî rawestin. Baş e Sînem Xan yanî ev ya ku civînê de hatiye gotûbêjkirin bi raya we dê bandorê li siyaseta Koşka Spî li hemberî Kurdên Rojavayê Kurdistanê bike? Yanî heger bandor neke niha zû zû eynê niha vê demê de lê ê tesîrekî bike. Yanî gerek tesîr bike. Pêşerojê de tesîr bike. Çimkî gelekî endamê kongres ê niha tê de hebûne. Him ê cumhûrî yanî him jî ê demokrat her du alî piştgiriyê wê kirine. Her du alî li ser mafê Kurda deng kirine. Her du alî jî gotin gerek e parastinê mafê Kurda û ev şirîkê me ê esas e ku dijî terorê û dijî DAIŞ'ê heya niha me şer kirî û em bi ser ketin, gerek em şirîkê xwe wisa bernedin. Yanî û her du alî jî wek wek namakê dane Hikûmetê Sûriyê ku ew kiryarên ku hovane çêdibê û ew hêzin yanî wek em dibêjin grûbên eskerî leşkerî ê nav wan de ku vane ê rastî heya niha kontrolê wan ser wî nîne gerek vana karibin ji wê rîşê ji leşkerê Sûriyê derxînin û gerek kontrol ya kontrolekî baş li ser wan bikin. Ev gelekî girîng bû rastî. Cara yekemîn wek min gotiye li ser Kurda ew rûniştinekî li Kongres tevahî axaftinê wan li ser Kurda û mafê Kurda parastinê wan û gotin tiştê ku çêbûye li aliyê Elewî de, aliyê Sahil, tiştê ku çêbûye li aliyê Dirûz de ji bo Xiristiyan e, ev ji bo me gelekî girîng e. Ji vir wiha de gerek e em em binêrin kawa çawa ka hikûmetê Sûriyê karê xwe bike. Û ew yanî karê wê li dijî pêkhatiyên Sûriyê gerek em berçav bigirin. Sînem Xan, niha min li gel axaftinê we de wisa hîs kir ku tenê li Kongresê de behsa gefên Sûriyê, artêşa Sûriyê bo ser Kurdan û mafê wan hatiye kirin. Lê gelo weke DAIŞ û her wisa Tirkiye, destberdana Tirkiyê bo li Sûriyê ku hejmûnayê bi temamî li tê de hakim e. Hîç ewan jî weke gefekê bo ser hebûna Kurdan û mafê Kurdan hate gotûbêjkirin? Yanî wek min gotî gotin yanî hebûnê Kurdan we derê gerê were parastin, mafê Kurdan were parastin, her wiha mafê hemî pêkhatiyên Sûriyê. Yanî destûrê Sûriyê gerek were parastin. Ev bi giştî ser wê ew tekez kirin. Lê li ser Kurdan çima tekez kirin? Gotin Kurd heya niha şirîkê me ne. Bo wê jî gerek em şirîkê xwe xwedî rê derkevin. Û ew ser vîdeo ku dibêjê ev Kurd in û ev jinê Kurd ku ew şer dikir û çawa piştî kuştiye yanî ev tiştekî divê ev ên Sûriyê çêdibê. Em karin bi wan re jiyan bikin, çawa em karin bi wan re jî siyasetê xwe bi wan re bikin. Yanî ev tiştê ku li Sûriyê çêdibê nayê qebûlkirin. Ji bo wê jî gerek ji vir wiha de siyasetê Amerîka li ser Sûriyê hêdî hêdî em em binêrin çawa em guhartin çêbibe yan dextekî li ser wan çêbibe ku mafê pêkhatiyên Sûriyê hemî û Kurd taybet jî were parastin. Tiştekî din jî heye niha ya ku derdikeve holê hem di kongresê de hem jî di senayê de piştgiriyeke baş ji bo Kurdan heye, ji bo parastina mafê wan heye. Sînem Xan ez dixwazim ev vê pirs bikim em Kurd em vê piştgiriyê ev hemû dostên ku bo Kurdan çêbûye çawa em dikarin biparêzin û hem jî dikarin pêş bixînin? Rast e. Ev gelekî girîng e. Niha em gihîştine astekê wek navê Kurda nav cîhanê de hemî bela bûye. Ne bes li Amerîka, li Ewropa jî wenake behs kir. Niha ji vir wiha de gavên pêş de gerek em wek Kurd em çi bikin? Niha ez ez tiştekî dixwazim bêjim. Îro li Amerîka li hemî wîlayetên Amerîka ye Kurdê me li serên Amerîka hemî bela ne. Her yekî li derekî ye. Lê ev tiştê ku çêbûye Rojava hemî anî gel hev. Rastî Kurdê me ji hemî çar parçeyê Kurdistanê ez dibêjim li ser Amerîka ez dibêjim ser astê Amerîka hemî hatin gel hev. Him alî xwepêşandanê li cadda de hemî derketin ber Qesrê Sipî, ber Kongresê, him aliyê din jî çêbû, aliyê humanitarian yanî aliyê însanî, alîkarên însanî hemî bi hev re jî hew jî li vê derê alîkarên însanî şandin ji bo Rojavayê. Her wiha tiştekî ê herî girîng e, Gelekî Kurdê me li vir bi salan de li Amerîka. Zarokê wan li vir mezin bûne. Bûne Amerîkî yanî ew seqafetê wan û dengê û zimanê wan. Ev niha hemî kar dikin bi hev re û em bi wan re jî em wek tensîqekî heye ku hemî her roj li kongres in. Niha grûbekî Kurda çêbûye li kongresê çêdibe ev jî li Winderê ne. Grûbek Kurda jî li Winderê ne. Himik him her wiha jî alîgirên Kurda wek Emerîkî jî her roj kongresê kar dikin. Dengê xwe dişînin kongresê ji wan re dibêjin gerek e parastinê Kurda ji vir wiha de win li ser wê kar bikin. Mafê Kurda gerek li Sûriyê were Parastin. Yek endamê Kongres rastî şorekî kir tiştek ez kerem eger erê ew got çi got heya niha pirsgirêkê Kurda li Sûriyê nehatî çareserkirin. Yanî erê we gotî mafê Kurda mafê ziman û ewê lê pirsgirêkê Kurda wek qeziyê Kurdî li Sûriyê hîn nehatî çareserkirin. Gerek veye were çareserkirin li Sûriyê. Ev tiştekî girîng e rastî. Yanî mebesta wî weke nasnameya Kurdî bû, rast e? Rast e. Yanî çareserkirinê pirsgirêkê Kurd gerek were çareserkirin li Sûriyê tevayî. Bi wê jî niha tiştê ku ji me tê xwestin wek Kurd em cebhê xwe ê diplomasî em xort bikin li Amerîka. Em bi hev re xurt bikin. Em ku de herin em dengekî yek bêjin. Kurd mafê wan wilo em hemî ji wan re bêjin. Çi tê xwestin niha ji Kongresê? Çi tê xwestin ji dostê me ya Kongresê hene, dostê Kurda gelek hene. Ev gelek girîng e ji bo me. Her wiha alî alî regihandinê ê Amerîka. Em gelekî girîng e ku li ser wê jî derxînin. Him aliyê aliyê rojnamevanê yanî televîzyonê de him aliyê newspaper vane hemî gerekê tim li ser Kurda gelekî li ser wê derxînin. Ev jî em em dixwazin wek bi giştî Pirsgirêkê Kurd bibê pirsgirêkekî bi giştî hemî Amerîka pê zanibê. Ne bes aliyê hikûmetê, ne bes aliyê yanî kongresê lê aliyê ser astê ser astê hemî Amerîka rayê giştî de. Em wê dixwazin. Niha ez dibêjim ji vir wiha de xebatê me xebatekî siyasî ye, diplomasî ye. Û ragihandinê jî gelek girîng e. We behsa ragihandinê kir niha beşa radyo televîzyonên derve sînoriyên Emrîka yekî Kurd bi rêve dibe eger hûn agadar bin. Eva çiqasî girîng e? Eva yan jî ez dixwazim ev vê pirsyarê bikim. Yanî eva nîşan nade ku hinekî siyaseta Amerîka bi taybetî ragihandina wê dikare bo parastina Kurdan bihêztir bibe? Rast e, em gerek wê bi kar bînin. Yanî alî ragihandinê, min got aliyê televîzyonê, alî radyo wan gelekî girîng in vi derê. Him aliyê aliyê yanî mecelê wan newspaper vana tişta hemî gelekî girîng in bo wê. Bi wê jî ez dibêm çiqasî em karibin dengê xwe li van hemiyê derxînin Ev ê gelekî baş bê. Yanî carekê ez televîzyonekî Emerîkî derketim, carekê tenê hemî Emerîkî li min geriyan got duhu me te me dît te çawa te derket te axivî. Yanî ew hemî lê guhdar dikin. Bi wê jî pir girîng e ji bo me aliyê ragihandinê li Amerîka û em xort bikim yanî heta ragihandinê Kurda jî gerek li cem me xort bibe. Her wiha jî wek min gotiye ser astê diplomasî niha em xwe xort bikin li Amerîka bi hemî Kurda. Em nebêjin vaya Kurdekî ji ku derê ye. Hemî Kurd werin gel hev astekî diplomasî, astekî siyasî gerek herî bilind em gerek ji vir wiha de karê me xebatê me li ser wê astê bimeşin. Sînem Xan, we nav axaftinê xwe de we behsa parastina Kurdan kir ku li wê derê de hatibû gotûbêjkirin. Ew projeya Lindsey Graham ji bo parastina Kurdan ku pêşkêş kiribû, ew gihişte kî derê, çi lê hat? Rast e. Ew projeyê rastî gelekî girîng e. Him Lindsey Graham him jî Komarî, him jî alî din jî Blumenthal ew jî Demokrat e. Her du alî Her du alî piştgiriyê vê projeyê dikin. Ew proj niha proje niha hatiye li ser komîtakê ew kirine, şandine komîtakê ê Sinête. Ev komîte ê yanî ew ê hinekî dem bibê. Em nikarin bêjin mehekê, du meha mumkin e zêdetir cî bistînê, demekî bistînê. Lê karê me niha li vir çawa em wê qanûn em naxwazin rawestê. Em ê li ser wê kar bikin. Niha karê me em wek Kurd li vi derê li Amerîka em herûr Kongres in. Hemî endamê Kongres em dibînin ku ew piştgiriyê ew qanûnê bikin. Bel. Kewate dema ku ew hate. Gelekî girîng e. Rast e. Hin qet beşdarî amadekirina xalên wê proje yasaya parastina Kurdan bûn yan daxwazên we yên taybet tê de cih girtine? Na, me em tê de nebûn rastî. Bes berê xastekê me ku wexta şerê şêbûn ser Kurda, me têkilî xwe bi ofîsê Nancy Graham re me dikir û me xwastî ku paristinê Kurda çêbibê. Bes qet me me yanî rastî yanî ew derxist ew qanûn gotî ez ê derxînim ew weke weke yanî dextekî dextekî li ser hikûmetê Şamê dike her wiha jî ku li ser Serokê Amerîka Trump ku bêje ji wî re ev tiştê ku çêdibe gereke hikûmetê Şamê rawestê. Yanî ev tiştekî baş bû. Niha em naxwazin wê wê qanûnê niha bisekine zêde dereng bimînê. Em li ser wê dişixulin rastî. Ne em tenê ne hemî grûbên Kurda jî din cê me re ne. Him aliyê dostên Kurda jî Amerîkî jî niha Hemî tevlê me bûne rastî. Ev tiştekî gelekî baş e û girîng e ji bo me em li ser wê berdewam bikin. Baş e. Bi nerîna we ev parastin dê. Tenê di asta dîplomatîk de be yan mekanîzmên serbazî weke herêmên dijefirînê jî li demê pêş de li xwe bigire? Yanî gurê ew gurê qanûnê ku me dîtiye yek ji wê ku cezayê werê. Cezayê werê kirin li ser hemî kesayetin ku li hikûmetê Sûriyê êrîşên li ser Kurda bikin. Ew cezayên iqtisadiyê, aborînê va tiştana ê werê çêkirin. Her wiha jî mumkin e yanî parastinê Kurda li heremê wan de bê. Wek heremekî ji bo Kurda taybet çê bibê parastinê wê jî bikin. Yanî gelekî xalê wê heye rastî. Ê pirê wê disekinê li ser cezayê li ser hikûmetê Sûriyê were kirin eger Sûriyê êrîş li ser Kurda kir. Her wiha jî dewletê Sûriyê ê bibê dewletekî yanî dibê piştgiriyê terorê dike. Bele. Wê rengî yanî mumkin e ev cezayê li ser wê bibe. Gelekî xalê wê hene li ser dextekî mezin li ser hikûmetê Sûriyê tê kirin û her wiha jî va dexta jî karibê tesîrê wê here her her yanî tim berdewam bike demê dibînin kiryarên hikûmetê Sûriyê çawa li ser gelan çêdibe li ser hemî pêkhatiyên Sûriyê çêdibe çiqas ew rapor derketin çiqasî ew tesîrê wê gelekî ê zêdetir bike li ser hikûmetê Amerîka jî ku karibê bi rengekî ji renga piştgiriyê Kurda bike û siyasetê xwe were guhertin li hember Kurdan. Belê. Pirsyara dawiyê Sînem Xan, peywendiyên we li gel Pentagonê û Wezareta Derve Amerîka niha di çi astekê de ye, çawa ne? Alî Pentagon zêde nîne rastî. Bo demekî hinî naxwazin me re bikin çimkî ew karê wan bi hindir re heye yanî taybet aliyê eskerî de heye. Aliyê Wezaretê Karê Derve hin pêwendî me heye ser astê bîroya Sûriyê ye ev e yanî. Lê yanî bi reng yanî em dibînin niha helwestê Wezaretê Karê Derve eynê helwestê Ambasador Barak e. Eynê helwest e. Bi wê jî em dixwazin li ser wê jî hinekî em rawestin. Lê ê herî baş niha û em em ser kongresê em tekez bikin. Kongres ew ê tesîrê wê li ser li ser Wezaretê Karê Derve jî bike û li ser jî çimkî kongres her roj dibê dibêjin ji me re dibê her roj em bi bi Ambassador Barak re em diaxivin. Em wî re jî diaxivin, em jê jî pirs dikin. Çi çê dibe, çima wilo çê dibe. Yanî ew jî dextekî li ser wî çê dikin. Niha karê me ê herî yanî ê herî mezin niha li ser astê kongres rastî em kar dikin. Gelek spas kim Sînem Xan ku li gel me bûn. Spas bo Xatûn Sînem Mihemed, nûnera Mesedê li Washingtonê gel me bû. Her bijî. Spas xweş.